Di bin dirûşmê Dayika Kurd nîşana berxwedanê û qehremaniyê û serfiraziyê, îro Lijna Çavdêriya Penaberan li Kampa Faydê Domîzdo çalakiyek li dar xist. Rêzgirtin ji dayika Kurd re, rêzgirtin ji wê dayikê re ew dayika bi rola bav rabûyî piştî oxirkirina zilam. Ew dayika gomandîbûn û zehmetî û feqîrî û rezîlî dîtî di ber terbiyet, xwendin û xwedankirina wa piçûka, wa zaroka heta mezin bûn û ew zarok derketin têkoşer û qehreman û pêşmerge û welatparêz û kurdperwer û akademî û xwendevan. Îro ew zarok rola wa di civaka me ya kurdî de heye, rola wa di pêşeroja qediya me ya kurdî de heye li Kurdistana Rojava. Rêzgirtin ji vê dayika kurd re îro me daxwaziya 20 dayikê kurd li kampa Faydê kir, ew dayikê ku mandîbûn û zehmetî û rezîlî dîtî piştî wefatkirina zilamê wa û gelek ji wa jî dayikê şehîda bûn, zilamê wa şehîd kirin, hatine şehîdkirin di ber xaka Kurdistana pîroz de. Ev çalakî hate lidarxistin li Lijna Çavdêriya Penaberan û me xelat ji wa re pêşkêş kirin û me tewzî kirin li ser 20 dayika. Rêzgirtin ji wê dayika Kurd re ew dayika ku tîpê zîrîn navê wê hatî nivîsandin û gelek emsal li ser wê dayikê hene wek Perîxana bi nav û deng, wek Fatima Salih Axa, wek Xensa Şerîf Axayê Omerî, wek Rewşen Bedirxana Botî û dayika ciwan ya Botî ya kurdperwer û welatparêz îro ev çalakî hat lidarxistin. Em bejna xwe ji wan re tewênin û em ê hazir û amade bin ku em xizmeta wê dayikê bikin, ew dayika ku cihê serfiraziyê û serkeftina miletê Kurd e.